Ji Rojavayê Kurdistanê bi xelekekî nû ji bernameya Roj Baş Kurdistan em li pêşberî we ne. Bi xelekekî xweş û geş li ser jiyana jinekî ji Rojavayê Kurdistanê bi temenê xwe biçûk lê bi berhemê xwe mezin îro ro balê dikişînin ser ronahiyê davêjin ser jiyana wê. Jinekî Kurd ku ji bajarê Çil Axa îro bûye mêvanê bernameya me li bajarê Qamişlo. Ev jina Kurd di alî helbestvaniyê de, di alî wêjeyê de xwedî berhemên pir cuda û pir balkêş e. Ne di nava sal û du salekê de ev berhemê hanê daye çêkirin û daye belavkirin na. Em dikarin bibêjin ji temenê 16-17 salî dest bi vî xebatê hanê kiriye. Ev yeka han ne di nava em bêjin deh sala de jî çêbûye. Ev yek bi zimanê xwe yê kurdî resen ji destpêka şoreşê bi kedekî pir mezin di nava pir zehmetî û zordariyê de wê yeka hanê kiriye û ew gav avêtiye ta ku li zimanê xwe taybet jî xwedî derkeve. Wê nas dikin, jiyana wê bi hev re didin nirxandin, hûrguliyên pir xweş li ser jiyana wê nas dikin, mijarên pir cuda pê re didin vekirin, pê re jî bêguman Li ser helbestê wê tiştên pir xweş em bi hev re mêgodarî bikin. Ji bo te dibêjim Diyala Elî helbestvan roj baş. Roj baş bûyî te jî mamosta. Tu çawa ye? Spas. Çawa yî? Baş im gelekî spas dikim. Diyala me got, me di nava nirxandinê xwe de got, tu bi xwe jinekî rojavayî ye, jinekî kurd e. Bi temenê xwe biçûk e lê bi berhemê xwe jî mezin e. Spas. Belê. Navdar e di nava civaka Rojavayê Kurdistanê de. Ji ber ku xwedî mohr e di alî pêşxistin û parastina ziman de û hem jî di nava civaka Rojavayê Kurdistanê de ji kesayetên ku her tim û tim dixwest li ser ragihandinê, li ser torê medya civakî di rojên taybet de wî zimanê hanê bide belavkirin û wê jiyana xwe yî xweş û pak ya ku ji bo xizmeta vî zimanê hanê jî bide diyarkirin. Em mifteyên destpêkê ser jiyana te nas bikin. Min got ji temenê 16 te dest bi xebatê yê nivîsandina helbestê kiriye. Destpêkê ew rojên çawa bû? Te çawa xwe nas kir di wê roja hanê de? Mesela yekemîn helbest û yan jî wisa tiştekî te nivîsand tu matmayî ji xwe nema ku vaye ez helbestê dinivîsînim. Ji xwe di serî de zor spas ji bo we, ji bo vexwendina min bo programa Roj Baş Kurdistan û spas ji bo gotinê te xweş mamosta Şêrîn di derbarê him kesayeta min de û him jî berhema min de. Rastî yanî zimanê kurdî û wêjeya kurdî mirov çiqasî di ber de bike Kar bike xebat bike ne poşman e ji ber ku di dawiyê de li mirov vedigere. Zimanê mirova wek erkek ya em dikarin bibêjin ji bo mirov ku vî zimanê ha pê bixwînê him binivîsênê him jî em bibêjin pê derbirîn bike. Di derbarê em bibêjin ezmûna min ya nivîsandinê de ji xwe te pirs kir jî. Yanî rast e bi awayek em bibêjin êdî min nivîsand di temenê 16 17 salî ya xwe de lê ema di heman demê de ji biçûçkaniya min ve ez di nav jîngehek wilo de rabûbûm rastê. Ev jî bi saya bavê min ji xwe bavê min jî rehma Xwedê lê bê spas nivîskar bû. Yanî ev jîngeha em bêjin wêjeyê, helbestê, hunerê van mijarê wilo yanî li cem li malê ne xerîb bû. Hin bi hin ez dikarim ji te re bibêjim gava min li bavê xwe guhdar dikir, gava min berhemê wî dixwendin, gava di hundirû wê malê bi xwe de jî yanî temenê min Tê bîra min ez refê yekê di dowa wa bûm meztir biçûktir kovarê kurdî li cem me dihatin peydakirin. Pirtûkên kurdî zimanêk yanî em ji wê çanda bi tevahî ez dikarim bibêjim ji wê çanda kurdiyetê em dûr neketine. A yanî helbet gava ku mirovek di jîngeha kûlo de jiyan dike bandor lê dibe. A ez dikarim bibêjim yekemîn berhema min ya min nivîsandî wek xewatir bûn yan jî em dikarin bibêjin pexşan bû. Wek her jinek di temenek sîbektî de yan jî muraheqe de jiyan dike helbet wê hestê xwe derbirîn bike. Rast e. Te got nava nirxandinê xwe de bavê te koça dawî kiriye. Ji bo nê bêguman cihê wî bihuştê hêvîdar dikin. Zor spas. Ew guhertina ku di jiyana te çêbû, te got ji zarokatiya te hez dikir ji ziman û wêje û her wekî dîtir. Piştî wê temenê te yê 16 salî bavê te koça xwe dawî kir û te dest bi xebatên helbestê kir yan hîn li jiyanê bû û berhemê te didîtin. Spas li ser vê pirsê. Rastî gelek balkêş bû. Na, hîn bavê min sax bû, min nivîsand. Û nivîsa min ya yekemîn jî min aşî kir. Û timî jî ji min re digot ku binivîsêne. Kêfa înake gelekî dihat rastî. Yanî te dît endamê Yekîtiya Nivîskarên Kurd li Sûriyeyê jî bû û gelek em bêjin yekîtiyên nivîskaran yê li Rojavayê Kurdistanê çiqasî em bijin şevbuhêrk çêdibûn, çalakiyê wêjeyî çêdibûn ez bi xwe re dibirim yanî dibe ku ne rasterast digote min bibe nivîskar yan jî helbestvan bes reftarê wî danûstandina wî min re dida diyarkirin û çiqasî dixwaze ez di vî milî de bi pêş bikevim. Belê. Daxwazên wî nî wisa hebûn. Helbet. Erê. Ji lew re yanî mesela tu bi xwe çawa li van daxwazê hanê xwedî derket? Ez timî dibêjim mamosta yanî xwezî yanî tişta ez dikim li gorî xewn û awatên bavê min bin. Ji ber bavê min tiştek gelek xweşik di hundir wê me de çand li cem me da peyda kirin. Ê ne ez tenê rastî birayê min jî. Yanî bandora wî nake gelekî li me hebû ji aliyê hunerê ve, ji aliyê çandê ve û him jî ji aliyê ziman û wêjeyê ve. Vêca yanî ev keda ev tişta em dikin, ev xebata em dikin em bi hêvî ne layîqî wa xewn û xeyalê wî bin û ji me razî be. Belê. Canan çixwesî xweş e diyala dema ku di malê de bav û dê wisa berhemdar bin, wisa xwedîdoz bin, ji xwe û keyanê xwe û hebûna xwe û rastiya xwe û zimanê xwe hez dike, hem jî lê xweyî derdikeve hem jî bandora wî li zarokê wî heye. Ev tiştê hanê ji bo we çiqasî wisa cihê xweşiyê ye, cihê hemspasiyê ye ku rastî dê û bavnî wisa di jiyana mirov de hebin? Rastî jî wek te anî ser ziman yanî gava ku bav yan jî dê bandoreke li zarokê bike ji çi aliyê jiyanê vebe ew zarok êdî dikare jiyana xwe berdewam bike. Ku ew kes ne hazir jî be ew zarok dikare bijî. Û hem zindî dimîne ne? Temamen. Bavê min çû rehmetê rast e. Lê ema gava wefat jî bû, jiyana xwe xwe ji dest da. Yanî oxirkirina wî nakê ne wek oxirkirina kesek normal bû rastî. Yanî timî gava ku tê bîra me tiştê xweş tên bîra me. Em spasiya wî dikin û spas te kesayetek me da avakirin. Te tiştek di hundirûyê me de çand ku dû vire jî em karîbin jiyan bikin. Ev nakê em di nerîna min de taybetmendiyê kesê herî ku dikarin bidin di jiyanê de. Yanî gava ku tu bar jî bike yan jî tu ne hazir jî bê bes e tiştek dabê kesê derdora xwe bi taybet zarokê xwe. Tiştek gelek xweş e. Belê, yanî mirov dikare bêje ew mirovê hanê koça dawî nake. Rast e. Her û her zindî ye. Helbet. Û zindîbûna mirova jî bi çi ye? Dema ku tiştê herî baş kiribe û her tim li ser lêvan tê gotin, mînakê wê jî îro ye. Yanî wisa cihekî xwe yê baş di programa me de girt, cihê balkêşiyê bû ji lewra pir pirsên xweş li ser kesayeta wî hatin peydakirin. Me ji bona wê nirxandin kir, ez dixwazim rola dayika te jî hem di jiyana te de nas bike. Dayika te xwedî rolekî çawa bû, çiqas ji nivîsê te hez dikir, çiqas xwedî aktîvbûyîn bû di jiyana te de, piştgir bû, ez wê jî bipirsim. Ji xwe dayika min timî pirs dikin, gava meselen ez helbestekê dibêjim yan jî ez peyv newlo. Kurdî resen dibêjim kesê derdora min pirs dikin ji min te ev peyv ji kî derê aniye dibe ku pirtûka de nebe dibe ku em bibêjin te dît di milê perwerdeyê de û va mijarê wilo de yanî ne hûn peyda kirin yan jî werin peydakirin mirov zû bi zû nikare zefet bike. Diya min xwediya vê kedê bû ku ew zimanê kurdî yê resen û yê xwerû ku min jê girt. Ev yek jê. Ji aliyekî din ve jî yanî kesayeta herî heta niha jî piştgiriya min dike. Gelek cara ez dost im. Gelek cara ez dibêjim ez nema xebis. Ez ê ji xwe li malê rûnim û yanî ez westiyam. Ew em bêjin xîreta min çênabe. Dayika min min tehf dide. Ew piştgiriya min digire û aciz jî dibe. Heger em bibêjin tiştekî de min kêmasî kiribe yan jî şev buhêrkekê hazir nebûbim yan jî pêşbirkek hebe, pêşbirkek em bêjin helbestan be yan jî yek wêjeyî be, dibêjim çima tu hazir nabe. Yanî ev her du xalên em bibêjin herî giring in yê ku bandorek erênî li min kir ku ez di nivîsê de berdewam bikim. Her wekî din jî yanî gelek cara te dît jin bi karê malê mijûl a, bi mijarê em bibêjin yanî di hundirûyê malê de miîşetê û her wekî din. Diya min nehişt ez pabend bim tenê bi karê malê. Yanî gava didît min dixwend Ti care negotiye min rabe vî karî bike yan jî alîkariyan bike. Yanî ev jî bandorek wê ya erênî li ser kesayeta min hebû. Heya ez karîbim berhemekê derxim. Belê. Dayika te bi xwe ew bi xwe jî ji Çilaxa ye yan? Na, ji gundê derdora Çilaxa ye, ji Girê Pirê ye. Belê. Ew zimanê xwe yê resen ji ku derê aniye dayika te? Mesela xwe dibêje peyvnî hene, kurdiyê resen e û pir kes jî ji te dipirse û çavkaniya te jî dayika te ye. Û çavkaniya wê êdî ji ku derê ye? Maqûl ji civaka wê ye? Him ji civaka wê ye û him jî ew jî ji dayika wê ye. Niha ez dikarim xalekê bêjim. Nifşek heye Bi taybet dayik ji ber ku neçûne dibistanên fermî yê rejîma Be'sê yan jî yê hikûmeta Sûriyeyê di wê demê de aqilê wan yan jî hişmendiya wan xwerû maye. Yanî tê em bibêjin çandeke derbasdar neketiya hişmendiya wan de. Niha em em hemû çûn dibistanê erebî, tu bikê nekê bandora wê çandê li me hat kirin. Lê yê neçûyî dibistana Ew taybetmendiya xwe ya ziman, ya çandê parastiye. A tişta herî baş ku ev zimanê ha ew peyvên ku îro roj cem gelek kesa hatine pişaftin lê cem diya min, cem pîrika min, cem wan kesê me yê temenmezin nehatine pişaftin. Belê rast e. Û her tim dibêjin jî çavkaniya zarok û resembûyîna zimanê wî bêguman yê ku ziman jî parastiye dayik e. Helbet. Belê. Ji lew re spasiya herî mezin ji bo dayikê min e. Helbet. Bêguman em bi xwe jî bin dayik tişta ku me ji dayikê xwe wergirtiye mirov dikare bide zarok û nifşên nû. Rast e. Diyela em helbestekî guhdarî bikin. Ez dibêjim bo wexta wê ne. Helbet. Belê. Tê ji berhema xwe yê nû ya herî dawî te çap kiriye. Ez ê wê ji bona bînerê me bidim pêşkêşkirin destpêkê bi navê demsalên bêkêf. Bêkêf e demsalên te. Sedem çi ye ez nizanim. Em ê bidin nîşandan ji bona bînerê me. Helbesta xwe bixwîne piştî wê em ê hinekî nirxandin ji bona vê pirtûkê bikin. Kerem ke. Spas. Ti kîjan hildibijêre jî bi çi rêbazî ye dixwaze nirxandin wekî destpêk ji bona yê bibêje heger naveroka wê. Tamam çê dibe. Wê hinekî dirêj bê. Çê dibe. Okey. Helbesta min jî ji xwe bi navê Kê te anî vê buharê. Kê te anî vê buharê. Wê buharê dilê min hîna tir bû gava te bi awirên xwe bi bêpakî li ber min da. Tir bû mîna hevîrîn û top. Hîn bi agirê tenûrê nesincirî bû, çaxê te destê xwe vale bi ser min de dihejand. Wî dilî xwe fêrî şewata demsalan dikir, xwe fêrî jibîrkirin û stranên payîzokan. Wê çaxê li ser meqamê dilê te kê weke min dikarîbû avjeniyê bike? Çi jinê dikarîbû bigihêje qama evîna te ji min pê ve? Tê bîra min çaxê ciwaniyê bû, gava xwêdana sînga te li ber hetafê dibiriqî û dilê min dibire xirabiyên jineke bêpar ji xweşiyên erd û ezîmanan. Hîna ez ew jin bûm a bi qurtek av dixeniqî û li xwe nedanî der, a bi cîger bi ser te de bê hedan dihat û dînbûna xwe diyarî mêraniya te dikir. Wê buharê dilê min hîna tir bû wekû şiva hinarê di destpêka sala xwe de. Dişikestim bi gotineke evînî û diçirisîm bi hevdîtinekê. Nizanim kê ji te re gotibû ku deriyê dilê min vekiriye. Kê berê te dabû min ku bikevim nefretên te. Ma min ji te re negotibû hew mêran vedixwînim eywana padîşahiya xwe û gotinan dişewitînim ji bo tu hezkiriyan. Min tiştên di buxçikê xwe de hemî diyarî evîndarên şepirza wek xwe kir. Serê çend salan evîndarekî bi tîrên xwe dikujim û destê xwe bi destpêka evîneke nû dişom. Wekû tiştek çênebûyî kirasê xwe ji nû ve gulgulî dikim. Ez serxwira mêran bûm, ma min ji te re negotibû. Kê ez anîm bîra te serê vê buharê ku birînên min ên pêşî dîsa biarin. Li vir mirov serê xwe nikare bixwerîne û sirûdên kêfxweşiyê bilorîne. Ne dewsa lingan maye ne jî cihê mêran. Ez keça vî welatî bûm ji kaniyên wê têr ava jintiyê vexwardibû û hemî şînên wê li ser pişta xwe civandibû. Kê te bi buharê xapandiya, çi hatiye serê te, ji nû ve birîna min vê virî ji neyaran re bihêlî. Dilê min hîna tir bû gava şoreş li vî welatî dest pê kir. Mîna zarokeke sê salî bi hetî bi rê ve diçû. Ez jî jîneke germ bûm, li ber şewqa azadiyê xwe nedigirt, ne jî li ber hişkbûna dengê te yê mêranî jê dibarî. Dem ne dema evînê bû. Buhar gihaye kabokan û hîna li ber xwe didim ku dewsa tiliyên te yên kesk ji ser her du bihuştên xwe hilînim. Roj başa te ji ferhengoka xwe ne dema lêborînê bû siwaro. Hîna xwe fêrî jêbirina kenê te li ser rûyê xwe dikim û hilma te li ser laşê xwe. Kê eqilê te bi du gotinan xirandiya û dîsa te aniye vê buharê. Wê çaxê dema em du tufîlk bûn di bin ezîmanê vî welatî de, min têra xwe ji te hez kir, ji te xeyidîm û qudoşiyên xwe li te kir. Anha ne dêya min xêrê ji min dibîne, ne jî ev welatê wekû min şikestî. Dilê xwe ji min negire heger bibêjim ji milan ketime wekû çawa ji evînê. Laşê min ê tuncî wekû carê te pesnê wî dida, têra şevînên spî nemaye. Mal ketîme siwaro ji dêrê û mizgeftê. Herduyan mama. Ez ê gelekî spas bikim. Spas xweş mamosta. Bibêjim destê te û hestê te sax be. Spas. Çîrokayê dibe cuda be. Gelo wisa min min li gor guhdarîkirina min min evînî hest kir. Dibe ku cuda be. Nizanim bîner çawa hest kirin ema wê tê bibêje. Niha helbet yanî her em bêjin helbestek yan jî mijareke helbestê ne tenê em bêjin aliyekî digire dest. Wek te jî da diyarkirin him evînî di hundirûyê wê evîniyê de em bêjin gazin hene, xemgînî em dikarin bibêjin tê peydakirin, têkçûn em bibêjin ji destdayîn Ev mijarê wilo yan jî em bibêjin ev hestê wilo tên peydakirin li kêleka evînê. Yanî mirov dikare bêje di nava helbestekê de îhtîmal heye pir name jî werin. Helbet. Diyarkirin. Ji lew re nameyên cuda hebûn yanî îhtîmal heye min bi xwe evînî hest kir. Erê. Belkî tu bi rêbazekî cuda dide xuyanîkirin. Bînerên me belkî bi rêbazekî dî fam kiribin, kemîrevanê me jî min nizanim bê ka çi rêbazî fam kirine. Ka em di dosyaya xwe temaşe bikin, vegerin mijara xwe bidin berdewam kirin. Bînerê me, dosya me ya çîrokên zarok amade ye, ka em bi hev berê temaşe bikin. Dem baş, Temaşevan û xoşewîstn û xwişkn û biran û. Em dixwazin dîsa em demek xweş bi hev re derbas bikin bi van çîrokên xweşî delal, van serpêhatî û ezmûn û tecrûbe û guvaşê miletê me û guvaşê miletê jiyanê. Ji wan em digihên encamin bi rastî pir bi fêde û pir bi sûd. Çîroka me îro çi ye? Îro çîroka me çûk û xefk. Li hewşekê malekê xefkek vedabûn û kurmê zerdel jî hewlo xistibûnê kêfa çûka gelekî jêr tê. Çûk jî dixwaze wî kurmî derxe bibe ji çêlîkê xwe re. Kêfa wan ji wî kurmî re tê. Lê çûk zane ew xefk e. Çûk gelekî beytik, çûk, evê di mala de gelkî jê hatîne. Xefka nas dikin. Ji ber wilo dibê derheqa çûka dibêjin wexta xefk ji çûka re tên vegirtin, çûk dibêjin ma heger ne fen e, ma ew çi ben e? Benik dibînin. Hewara xwe bir kê? Hewara xwe bi mirîşkê. Got mirîşkê law ez qurbana te bim. Kurm di wê xefkê de yê û bi xwedê qeweta min tune. Ez nêzîkî xefkê bibim wê bê tirq û min biteqe. Bir çûlîkê min ji birçîna bimirin û ez ê jî bimirim. Hema we ji min nigê xwe hewlo lêxîn derxîn derva û niklekî wilo qeweta te yê lêx wê xefk biteqe ez ê kurm ji xwe re bibim. Mirîşkê got naya naya dê na ji min re nelazim. Na wela ji min re nelazim. Ji bo te çima ez ê xefkê biteqînim? Min e bê xwediyê min min nabîne, bê min jî şer jê nake. Ev ji min kêm e wela. Na wela min neteqand. Ew çû ji wan got got mal neketê. Ma ka kes li vir tune kes te nabîne. Hema ji bo wan çêlîkê min lawo birçîne lawo. Got na dê na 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 ji min re nelazim. Her tişt xwe biteqîn. Feqîrê çûkê serê xwe bera ber xwe da û tişt fêde nekir. Çû cem kê? Çû cem berxik. Ku wa berxiko ku hê ku qencikê min bik law. Xêr e çi dixwaze? Ku hema ew xefka hem biteqîn, nikê xwe lêk biteqîn ez ê kurmê xwe bibim bidim çêlîka. Berxik got ev ji min kêm e. Na wela ez nayêm. Min nê bêhinek min nabînin. Wela ez rabim ji bo te îca ez xwe bextreş nekim. Aa got ma çawa çêbû law? Ji bo bo xefkê biteqîn xwe wilo dikin. Herê wela jî nayê. Berx jî neçû. Çûkê rebe ma bêçare bû. Got bise ez herim cem kî wê bi kêrîn bê. Got hema çêlek hema hewlo nigê xwe wilo bike wê biteqîne ez ê kurmê xwe rajê mê. Çêlekê ji xwe got hilî ji ber min. Got ev çi ye, ev çi bazar e, ez xwe ji bo te, ez xwe bextreş nekim çê nabe wele. Got law ji bo wan çêlîka law, çêlîkên birçîn law, ma zê wî kurmî bidim wan law. Na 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 dûrî me. Û xwe lê nekirin xwedî. Hersiya jî alîkarî bûyî çûkê belengaz re nekir. Nekir feqîro piştisê xurand û çû newêrî wî nêzîk bayê pêl biteqin. Dibê çend ro duwê navêr dirin mêvanê malkê tên. Ka mê çi bikin mê çi bikin? Wa mirîşkek me heye. Dirin bi qirka mirîşkê digirin bê wer vê derê. Welle mê te şirjêkin te bikin nan ji bo mêvanê xwe te bikin xwarin. Ha ca çûk banê kirê ku min e ku wexta mişter gor xefkê ji mir biteqîn te got na ji bo elesas tu gelkî tê tê xwe ji wan biparêze de bix waya ana kêrê bidin ser qirka te. Belkî te min xelas kiriba belkî kêr nedabana ser qirka te. Mirîşk çû. Di şêro di wê navê re neçûn, bû dîsa mêvan hatin, malik mêvanê wan hene, çû bi qirka berx girtin. Bû barbarayî hewar hewarê çû got dengê te tê ma. Got ji bo min got te nikê xwe li xefkê nexist û te xefk neteqand û te çîlikên birçîştin. Qincî ji te nedihat qey. Wî jî serê xwe birra ber xwe da wê çi bêje, ew jî hetikî serî wî jê kirin. Ew jî çû yanî qencî kirbana wele te nekirba wele te kirba tê belkî tu xelas biba ji bo wê qenciya xwe. Qencî nekirin û di wê navên mêvanê wan hatin û hatin û hatin îca mirî jî çû şercê kirin xwarin û berx jî xwarin û dora çêlekê hat. Ji xwe çêlek ewaya ket wek van rojê eydê gomê vê çêlekê bikin dehye. Uca kêfa çûk li wan hat, got Xwedê, Xwedê heqê me wilo got we hersiya jî karîbû qencî bi min kiriba û ew xefk neteqand û ew kurmê ha min neda wan çêlîkê xwe mal ne xerab in û qencî ji we nehat. Ma ma hûn çi bi hesret in? Çêlek jî çû kirin dehî, ew jî şerjê kirin, rabû çûk got min e Gerek yekê ji wan hema bi kêr min bihata û ew xefik biteqanda. Ez bawer im wê biba wekê dibêje şensek ji wan re û xelasî ji wan re belkî nemirana belkî wan şer jê nekira. Ê qencî ji wan nehat. Nikarîbûn. Bera kes bawer neke ku xwe şatirşûmanî bike û bê em qenciyê nakin ya xwe şelav bikin û xwe bidin vî alî vî alî dibê wê xelas bin û xwe Ev tişta bi rastî bi kêr kesî nayê û di va çîroka de jî ew jî mirov pendê jê digire bi kêr wan nehat. Heger wan hevalî wî çûkê belengaz alî kirbana dê bigo çareserîk ba ji wan re û xelas bana. Em hêvîdar in em tev dê ji vê çîrokê jî pendekê bigirin û ta carek din em hevdû bibînin hûn her şad û bextewer bin û gelkî gelkî bi xatirê we. Bînerê me ji xwe em ji dosya xwe vegeriyan mijara xwe didin berdewamkirin. Diyala beriya ku em biçin dosya min got em ê hinek nirxandin ji bona berhemê te yê herî dawî ev e te wê çap kiriye. Bi giştî dixwazim hûrguliya ser vî berhemî nas bikim. Naveroka wê, mînak, hejmara helbestê tê de, kîjan sal meselen çiqî sedem xwestine her helbestekî yan jî ji kengî de di amadekirina komkirina hiqî se helbest di nava pirtûkekî wisa de û kengî hatiye çapkirin, kîjan sal bû mînak, te ew îmze kiriye, şahiya îmzekirina wê jî ew bûye an na, bi giştî hûrguliyê li ser wê me re bide parvekirin. Navê wê jî. Ji xwe ev berhema min ya destpêk ye. Dîwana helbestan bi navê Demsalên Bêkêf di sala 2025an de ji hêla em bibêjin destgeha Arta ya ragihandinê ve hat çapkirin. Erê ji xwe min mizeya wênakê jî çêkiriye min du cara. Him carekê li Amûdê û carekê li bajarê Qamişlo jî li hevgirtina rewşenbîrên Rojavayê Kurdistanê hererekê me îmze kir û him jî cara yekemîn min li navenda Arta yan jî kafeya Arta min îmze kir pirtûk. Ji xwe dîwan bi awayekî nûjen Yanî em bêjin rêbazê nivîsandinê nûjen e, helbestê nûjen tê de ne. Em dikarin bêjin zêdeyî sih serenavî di hundir wê pirtûkê de heye. Bi mijarên cuda cuda him bajar, him şer, him em bibêjin helbestên ku hebûn an jî em bibêjin wicûd tê de tê diyarkirin. Yanî mijarên cûr bi cûr ser welat yanî gava mirov dixwîne bira demsalên bêkêf e. Gelek demsal in bes tişta taybetmendiya wênakê ku ew demsal hemû xemgîn in. Erê mixabin. Bûyerên biborîne bûyerên ku hinek yê di jiyana min de jî ji xwe li ser bavê min li ser hin endam nema pirana min yê Em bijin di hundirûyê malbatê de jî çend helbest hene. Te got demsalên bêkêf. Di nav xwe de kêfxweşî tê de nîne? Kêfxweşî heye, helbestek. Gerek nîn baya. Helbestek heye dirêj a bi navê Hezkirina te. Erê. Xweş a. Yanî yê xwendiya kêfa xwe jê re aniye. Ez bawer dikim ew tenê wilo hezkirin tê de heye, kêf tê de heye. Belê. Di nava rêzên ku te helbest amade kirine ev helbesta han ya hezkirin yan na? Yê ku îro belkî tu ji me re bixwîne. Bi Xwedê na. Ne di nava rêza wê de ye. Na, min xemgînî ji we re amade kirine. Hezkirineke xemgîn. Sedem çi ye? Sedem çi ye? Yanî ez bawer dikim roj baş e. Kêfa we ye hûn xwazî bin wê Em ê hey guhdarî bikin. Yanî heger gelkî dirêj be belkî ne giş be, belkî beşek be. Diba. Erê em ê hey guhdarî bikin di nava xeleka xwe de. Ez hinekî wê jî pirsim Diyale te got ya te yekemîn e tu çap dike. Ev berhema min ya yekemîn e. Yekemîn e qet berî wê te çap nekirine. Na. Ev yek tenê ye. Berhema min ya fermî ev e. Ji xwe niha ez amadebaşiya berhemek din dikim. Ez li serê xebatê dikim. Mînak ez bibêjim ji 16 17 saliya te te dest bi nivîsandinê kiriye. Sedem çi ye ku tenê berhemek e, dîwanek e. Gelo mesela tu bi xwe dibîne na ne pirsgirêk e, ne bi berhemên û bi dîwanên pir e, bi naveroka xweş e yan jî na gerek e berhemê min û dîwanê min pir be. Tu bi kîjan nerîn û fikreyê re ye? Niha ji xwe yanî jêhatbûna nivîskar yan jî ku vî karî dike ne bi hejmara berhemê wî ye. Timî ez vê yekê dibêjim. Ber helbestek te hebe, ew helbest bi nav û deng be. Bira yanî ji dervî ku bi nav û deng be, bira helbest be, baştir e ku dih dîwanê te hebin. Rast e. Ev sedemek ji wa sedemê bidgihîn bû rastî. Yanî me hewcedar nedît ez dikarim çend berhema binivîsênim. Lê ema berhemek bira û ew fêkiyê em bêjin behreya min yan jî ew tişta li cem min bide diyarkirin baştir e çend berhema bidim nivîsandin û ew berhema hanakî xwe dubare bike. Taban ev nerîna min e gelek hevalê me yê din hene cem wa pirsgirêk nîne yanî dinivîsênin û berhema derdixin û her yekê di dawiyê de nerînek wa derbarê jiyanê de Derbarê em bêjin wêjeyê de heye. Bêguman. Yanî ez çima min ev pirsî ji ber ku yanî bi dehê helbestvanan bûne mêvanê bernameya Rojbaş Kurdistan. Wek te anî ser ziman her yek ku xwedî nerînekî cuda bû. Pir helbestvan hebûn bawer bik bi temenê xwe pir mezin bû ji salê heşteyî ve dest bi nivîsandinê kirine belkî dîwanek di do hebûn li gel wan û pir têr û tije didîtin digotin yanî ev Dîwana min li beramberî deh dîwanan e. Rast e. Li gor xebatê xwe. Û hebûn jî yê ku belkî deh, 15 dîwan jî çêkirine û digotin na hîna jî têrî nekiriyê yê ku ez xwezî min bikira 20 dîwan jî ji bo ku bêtir mesela ez ê xwedî berhem ba me. Yanî her kes û xwedî nerinekî cuda ye. Wekî wê, wekî kesî heger hunermend be, şêwekar be û her wekî dîtir. Em ê helbesta ya hezkirin tê ji me re bixwîne. Ez ê bixwînim. Belê. Ji xwe me diyarî em bêjin temaşevanê Rojbaşê jî bikin. Belê. Ji bî dilê wan e kê hinekî xweş bibe. Belê. Ji ber Rojbaş e ka piçekî wisa şahiyê û hezkirinê bidin belavkirin. Ji xwe bi navê hezkirina te ya. Dibêje min qet terêfiya xwe nedîtibû. Wekû cara pêşîn min dev ji te berda. Min nizanîbû ku wisa ez hov bûm û tevî wilo te qîma xwe bi min danî. Hezkirina te kêmasiyên min boyax dikirin, tenikbûna te dehbebûna min xîj dikir. Pirsgirêk ne ji min bû, çavên te xapînok bûn. Ez xwe şik dikirim li ber min. Anha bi xwe dikenim û ji Xwedê lava dikim ku sedên weke te ji min re çêbike. Lê dîsa dilê min nabije kesî. Ji xeynî te. Ez bilez im gelek rêze film li ser serê min. Derbas bûne. Hilke hilka sînga min ji fît fîta trênê xurttir e. Ez bi lez im da cîhanê sax tewaf bikim û rastî dîtina te bêm di nav xelkê de. Navê min Jîna Birik e. Ji bavê min newêrin navê te bilêv bikin. Û bavê min ji te newêra qamîşî min bike. Di nav xelkê de ez ew jina ku bi şermiyê tê nîşandan. Şermiya min jî hezkirina te bû. Dipirsim ji xwe, bê rewşa zendê te çi ye? Hîn li ser soza xwe ya berê ye yan wekû xwediyê xwe bêbext e? Bûye pelgeh ji xeynî min re. Di hezkirina te de timî tawanbar bûm. De ka ji bo nêrîna xelkê te koz bibe ji ber dêla sibehê tu were. Hezkirin her du çavên te ne. Gava bi min re dikenin û ji nişka ve direvin. Destê te ya dema di nav destê min de xwêdan dikira û bi vecniqîneke lerzok hildikişa. Hezkirin herfandina dîwarên sinciriya, rûtbûna hestana li hemberî tirsê. Hezkirin lerizîna dengê te ya li paş mikrîfonê û kupkupa dilê min a li ber serê te. Hezkirin ew lêpirsîna ku hîn tu negihiştiyê, ew gumana bêçare ya ya ku rojana te bê sûd disincirîne. Hezkirin tu bi xwe yî bi hemî goştê xwe yê mirar bûyî. Wey gelekî spas. Spas xweş. Te pir rêbazên cuda ji bona hezkirinê xwe diyarî kirine. Pir hevokin xweş bûn. Spas Ku wateyê dide wê hezkirina pak. Ez dixwazim wê ji te bipirsim Diyala. Bûyera ku di jiyana te de çêbû wisan bêjin yanî pir guhertin çêkir. Çi bû? Bûyera ku çêbû û guhertin em bêjin guhertinek cewherî. Cewherî. Aha. Niha ji xwe di jiyana mirov de em dikarin bibêjin yanî gelek qonax hene ku mirov biriya wan a kê him xwe nas dike û him jî qonaxa yanî xwe nû dike jî. Mînak ez dikarim bibêjim di dema dawîkirina xwendina gava meselen astê xwendinê peymangeh bê, zanîngeh bê, her careke ku em bibêjin min astek xwendinê bi dawî dikir ez mirtah dibûm. Ez hîs dibûm min û serkeftinek e. Wekî din jî cara yekemîn gava ku min xelata yekemîn ya pêşbirka helbesta kurdî ya ciwanan 2024 bû ez dibê qey Gava min stand ew jî guherînek cewherî û bi taybet di milê nivîsê de li cem min çêkir. Ew cêj, ew em bêjin geşpêdan li cem min çêkir ku bêtir ez binivîsênim. Bûyera din ya bi êş vêca mirina bavê min bû. Ew hişt ez yanî kesayeta min bidê avakirin. Bêhtir em bêjin ez nema xwe bavê xwe ve girê bidim yan jî ez bi dayika xwe ve girê bidim. Ew erkê min yê kesayetî êdî hat li ser milê min. Tevî ku dayika min heya niha jî yanî danûstandina me pê re wek in û em zarok in û em danûstandinê pê re dikin yanî tu bikêneke çiqasî mirov mezin jî dibe lê hewcedarê dê û bavê xwe ye. Bes di qonaxekê de rastî jî gelek bi êş bû bes di heman demê de Kesayeta min jî ez dikarim bêjim da avakirin. Te nirxandin ji bona xwendinê kiriye û beriya em dest bi bernameya xwe bikin, te got te çi beş di jiyana xwe de xwendine. Tê wan ji bona bînerê me dubare bîne ser ziman. Okey. Niha min xwendina min ya erebî ya normal de dît me li dibistanê erebî dixwend. Min beşê mafnasiyê xwendiya li Zanîngeha Furatê. Ji xwe ji bo xwendina kurdî min peymangeha amadekirina mamosteya xwendiya, Me'hed E'dad Muderisîn, û min Zanîngeha Rojava beşê ziman û wêjeya kurdî jî xwendiye. Te sê beşên ji hev cuda te xwendiye di jiyana xwe de. Lê di mesela ku em kom jî bikin belkî di xalekê de digihêjin hev. Mesela ji bona mamostetiyê bêguman tu hewcedarî ziman e. Helbet. Erê, ji lew re tu di aliyê wêjeya di aliyê zimanê kurdî de te xwendina xwe li Zanîngeha Rojava kiriye û bêguman însanê ku mirovê ku maf nas nake nikare tiştekî jî bike. Helbet. Belê. Ji lew re ez dixwazim hinekî wisa ew guhertinên yê ku çêbûn mesela te hem Te di zanîngehê yê rejîmê de xwendiye, hem te di zanîngehê yê rêveberiya xweser xwendiye. Zimanê erebî yê resen li wê dera bi hemû pîvan û qanûn û zagonên wê yê ku li gor şert û mercê wê li ser her kesî fer dikirin te xwendiye, hem jî li cim rêveberiya xweser li gor pîvan û ziman û her wekê dîtir. Ji lewra çi guhertin hebûn gelo, çi zehmetî hebûn? Hebûn xalê ku wisa carna mirov dibêje çima li wir wisa ye çima li vir ne wisa ye. Çima li vir wisa ye çima li wir ne wisa ye. Tiştên wisa û lêpirsînên wisa li cim kesayeta te hatin avakirin. Niha ê min ji bo nerîna min bi taybet ez ê dixwazim te re parve bikim. Rastî jî yanî em bibêjin zanîngehên hikûmetê armanca te ya bingehîn û sereke tê de ne ji bo min tenê, ji bo bi tevahî xwendekaran yê ku li wa zanîngeha xwendina û heta em bibêjin qonaxên dibistanê jî tu çi dibistanê yan jî tu dixwînê tenê ji bo tu wê fêrnameyê mixabin tu bi dest bixî. Yanî ew xwendina em bêjin akademîk ya min li zanîngeha hikûmetê dît na. Yanî tenê xwendin bû, ezberkirin bû. Ji bo ez xwe bi dawî bikim yanî ez fêrnameya xwe bistênim. Ji xwe yanî kesê xwazî bê û xwe pêş bixê. Em behsa sîstemê dikin yanî di hundirûyê zanîngehê bi xwe de. Ew em bibêjin rêbazê akademîk yan jî em bibêjin ew avakirina kesayeta mirov mixabin nedihat dîtin. Yanî gelek hevalê min ji zanîngehê derçûn, zanîngeha hikûmetê hîn kesayeta wan a ke wek xwe ma. Yanî ew guhertina em bêjin cewherî bi war çênebû. Beramberî vê yekê gava tu tê zanîngeha Rojava û ji xwe ez mamosteya ziman û wêjeya kurdî me jî yanî bira jî sîstemek perwerdê mirov tê avakirin. Yanî ji derveyî em bêjin tu bikê nekê her mijare kêmasiyê wê hene û erêniyê wê nakê hene bes ev sîstema han dihêlê tu xwe nas bikê. Dihêlê tu pirsa bikê. Dihêlê guherîn bi te re werê avakirin. Ji xwe armanc ne ne em bêjin fêrname ye. Ziman û wêjeya kurdî yanî min xwest ez bixwînim ji ber jê hez dikim. Û bi rehetî jî ez bi fêrnameyê nefikirîm. Lê ema gava em bibêjin em hevrûkirinekê bikin, gava ez li dibistana biborîne li Zanîngeha Foratê bûm, Tenê me dixwend ji bo xelas mafnasî ya ev şehade mu'teref a, bawerî pê heye, ber di berîka me de bê wek civakî tê gotin, tiştek şaş a, mixabin. Lê car cara jî yanî tu nikare yanî tişta tu tenê nikare bidê guhertin yanî guhertinek cezirî jêr pêwîst e. Ez dikarim bijim di vê alî de Zanîngeha Rojava, perwerdeya rêveberiya xweser li Bakur û Rojhilatê Sûriyeyê heger bira ew pîvan li dibistana tên pêkanîn yan jî mamosta xwe berpirs dibînê, ew pîvanê hanakê mirov didin avakirin. A. Bêguman. Carna te dî em wisa dîmenan dibînin wek te got yanî Mirov bi xwe pîvana dide avakirin û mirov bi xwe jî maf dide kesê yê tişta li ser me ferz dike em carna em bi xwe maf didêne yê. Yanî mesela beriya şoreşa Rojava hemû tişt li ser me dihat ferzkirin wekî gelê Kurd taybet. Û mixabin me qebûl jî dikir. Mesela li dibîstanan qedexe bû Kurdî, temam ez naaxivim bi Kurdî. Me qebûl dikir ev tiştê hanê hebû. Heta hêdî hêdî wisa zextekî psîkolojî çêbû bi bi saya pir kesayetan ev şoreş xwe hate destpêkirin û di alî parastin û xwestina mafê yê ji bona ziman şoreş bêguman çêbû. Ji lew re yanî wek nerêna te dibêjim gereke mirov vê yeka hanê qebûl neke. A û gerek mirov rewabûnê ne ti kesî. ku li ser min û zimanê min û doza min tiştekî ferd bike. Belê, em biçin li dosya xwe dubare temaşe bikin, vegerin mijarê bidin berdewamkirin. Bînerê me, dosya me ya gotinê pêşiya amade ye, kam bi hev re li wê jî temaşe bikin. Gotinên pêşiyan Me di dosya xwe de di gotinên pêşiyan yê bav û kalan ji we re amade kiriye. Qenciya herî mezin zanîn e. Mebesta pêşiyê me ji vê pendê ev e. Qenciya herî qenc û bi ewle tu bi mirovan bikî ew e. Bi zanîn û zanebûnê ye. Tu bi zanîna xwe dikarî rê li ber her mirovekî veke da ku bi hêsanî bigihêjin encam û xwestekên xwe. Bi werîsê nezanan xwe bernedin binê bîran. Berevajî pend û gotina me ya pêşî. Bav û kalê me di vê gotinê de dibêjin. Ji ber ku kesên nezan bê zanebûn û zanîn tevdigerin, divê mirov di riya nezaniya wan de nemeşe, anku bi zanebûna nezaniya wan neyê xapandin. Bînerê me ji xwe em ji dosya xwe jî vegeriyan, em mijara xwe didin berdewam kirin lê vê cara ha wê mamoste Diyala ji me re helbestekê bibêje. Helbesta te bi çi serenavî ye? Helbesta min bi navê Mefer ji te tune ye. Kerem ke. A. Mefer ji te tune ye. Wekû çawa valahiyê jiyana min dadigirt, ez wisa te dagirtî bûm. Dema tiştek nebû xwe pê mijûl bikim, hûrguliyên te ez dorpêç dikirim. Beyar vala bûn, ez û azîmanan jî ji hev dûr bûn. Gavek di navbera min û jiyanê de stranek, peyvek û helbestek hebû. Navgîna min û wê tu bûyî, kaxedeke spî, nêrînek, xewnek û şopek. Dema derfet di destê min de nediman, siya te ya dûr Ya ricifî xwe li min badida, bostek di navbera min û te de hebû, kelemek, êşek û bîrek hebû. Dema neçariyê ez dîl dikirim, min xwe bi werîsên te yên daleqandî ve girê dida. Hewş û qorzîkên malê timî navê te digotin û bi xurtî derî li min digirtin. Bablîsokê jêmayên te li ber min radixistin û min jî xwe ji te hildiweşand. Bostek di navbera min û te de hebû, deryayek û hestek. Welatek di navbera min û te de hebû. Tevî wilo ez bi kelemên te dagirtî bûm û valahiyê destên xwe datanî li ber çavê min. Ma çi ji min kêm bû? Lîstokek û xakek ji min kêm bû. Nanekî tisî û lêvne şeqitî di kolanên bajarên sêwiyan de ku tê de serfiraz bibim û te ji bîr bikim. Vedenga bilêvkirinên te di ber guhê min re dikire pist pist, zaravayê te yê kurmancî ji min re distrand û bi hîbûna te li bejna min dikir. Wekî zarokekî bi çar lepan dimeşiyam û min bi xurtî li her du çongê xwe dixist. Tu dizanî kevirek di navbera min û te de hebû ku tu deynê li ber serê min û navê min li ser nîgar bikê. Wê çaxê tenêtiyek di dest min de hebû, bi birên kevokên li ser banî re Tirqiyan filitîn û nervîna min li ser ava diherika nivîsand. Lê nizanîbû ku ez jî wekû avê diherikîm, birîndar dibûm. Awazên bilûrekê ji dûr ve dihatin. Şivan û pez birêz bûn, dar dikeniyan. Biharek di navbera min û te de mabû. Li pey buharê dengê kenê te yê nîvçopkirî temenê dozekê radigihand. Li gund li ber keviyên cok û cobaran şitlên giyayên cihêreng vedibûn, bêhna te li xwe dikirin û xemla te ji te direvandin. Cok û cobarek di navbera min û te de mabû ku te vexwînim xewneke spî Mîna şîrê dayîkan helal û cilê keşeyan zelal. Lê gerekî wenda bûm, her tişt di bîrdanka min de fetisî bû. Stêrk sar bûn, goristanên dadayî ji ramûsanan vê dixistin û ez laşekî vemirî bûm. Bayê xemgîn li wan asoyên dûr perperîk dikuştin û tu jî weke xwe bûyî Weka min ji te hez kir. Wey gelekî spas. Deng û hestê te sax be, destê te sax be. Ez diyala taybet dixwazim hinekî mijarên jin jî bi te re bidim fekirin. Belê. Ji ber ku em ji civakekî wisa rabûne. Civakekî Jinê bi xwe pir êş kişandiye. Belkî ji êşên yê ku carna tê gotin ji wan êşên pir mezin îhtîmal heye belkî te jiyan nekiribe. Lê belkî jinekî cîrana te be jiyan kiribe, zarokekî di refa te de jiyan kiribe, xwendekarekî li kêleka te di zanîngehê de jiyan kiribe. Zextên civakê pir bûn û lêdana civakê jî ji bona jinê pir bû. Vê mijara hanê tu bi xwe çawa deşîrove kirin? Çi bûn tiştê wisa balkêş hîna wisa di bala te û hişê te de ye û tu fikiriye yan jî belkî te kiribe helbestek ku di riya wê de te bide çareserkirin yan jî bêje çima ev tişt dibe? Niha rastî pirsgirêka jinê di nava civakê de ez wek dozekê ji bo xwe dibînim. Ne em bêjin şert û merc e ku tiştek bi te re derbas nebûbe, bûyerek bi te re derbas nebûbe eleqdariya te pê re nîne. Yan jî em bibêjin tu tu guh nadiyê de yan jî tu ser re diqevêzî bibêjê ne pirsgirêka min e. Ji bo min ev Pirsgirêka herî mezin e û ya herî cewherî ye di jiyana min de. Lêdana li ser jinê, tundiya li ser jinê, em bibêjin çewsandina kesayeta jinê di nava civakê de, çewsandina helwesta wê, em bibêjin paşguhkirina jinê di nava civakê de. Bêtirî xwe em dikarin bibêjin belkî te anî ser ziman jî di demê berê de belkî ew tundiya biriya laş yanî inf li cesedî jêr tê gotin dihat bikaranîn belkî di roja me ya îro de kêm bê lê tundiya derûnî tundiya li ser aqil, tundiya aborî gelek cûrê tundiyê yê li ser jinê em bibêjin di civaka me de tê meşandin em dibînin. Ez bi xwe jî jiyan dikim yanî em ji bîr nekin ez jinek im di nava civakê de çawa ev civak qeyd û bendê xwe li ser em bibêjin tevahî jîna dimeşêne li ser min jî dimeşêne. Lê dibe ku wek te dayî diyarkirin ez raste rast nekim em bibêjin Mijara helbestekê, lê ema ew hêz li cem min çêdibe gava ez va bûyera dibînim ku vêca ez xwe binivîsênim. Yanî ew rastiya hestê xwe, rastiya em bêjin hizrê xwe ez bi ra binivîsênim. Yanî çiqasî em bibêjin istihza, gotinek erebî heye istihzaê Bi hestê jinê dikin, bi eqilê wê dikin, nikare em bibêjin ew karîna wê wek ya zilam nîne, ew dibe refleks ji bo min ku ez karîbim tiştekî bidim pêşkêşkirin. Ev bersiva min e dibe ku gelek car e. Belê. Ji balkêştirîn mijar û bûyerê yê ku belkî te bi çavê xwe dîtiye, wisa pir pir balkêş e û te kiriye rojeva xwe çi ye ew bûyera han? Bûyerên em bibêjin li ser jinê. Giştî be jî îhtîmal heye. Belkî bûyerekî wisa pir ji bo te balkêş hate dîtin. Niha ez dikarim bûyera birayê xwe, birayê min ew em bibêjin ezmûna wî ya di zindanê de, ew em dikarin bibêjin ya berbiçav û ya niha car cara nivîskar bê, helbestvan bê, çîroknivîs bê gava dinivîsênê Ne her kes dizane li ser çi dinivîsêne. Heta tu jê pirs dikê nû vira hestê xwe dibêje yan jî bûyera pêr derbas bû dibe ku bûyer pêr derbas nebûbe jî ji xeyalê xwe nivîsandibe. Lê bûyera birayê min girtina wî ya di zindanê de her kesî gava min nivîsand zanîbûn min li serê nivîsandiye û gelek pê bandor jî bûn. Ev tişta herî balkêş bû ji bo te. Mînak rêbazê nivîsandina wê te wisa giştî nivîsand ji ber ku mesela êşa zindankirina kurdan di her malbatekê de heye û di demê herî dawî de jî bêtir bû. Êsîrê me bêtir bû ji xwe. Rast e. Erê. Ew bi xwe bû cihê ku her kes birayê xwe tê de bibîne. A, helbet yanî li gorî em bibêjin şîroveyê derdorê li gorî meselen kesê komênt nivîsandin yê em bibêjin rasterast ji min re gotin dane diyarkirin ku em bibêjin êşek tê de tê dîtin. Em bibêjin kêm zêde rastiyek tê de tê dîtin. Ji ber çawa yanî heta hûrgulî yanî ew hûrguliyê pê re di zindanê re derbas bûyî, ew hestê ku di zindanê de jiyan kirî, yanî tiştên hebûn min nivîsandibûn heta niha jî gava ew bi xwe ji zindanê derket matmayî ma. Yanî te ev ser min deynaye no bira wilo bû. Min jiyana wî te dît zindan tu nizanê çi tê de. Beş xeyalê min tişta ez pê hest bûm ew bi xwe ji min re got no diyala te ev yanî te ji ku aniye kî ji te re gotiye min got min deyna. Belê. A ev balkêş bû rastî jî. Di zindana rejîmê de bû yan? Na. Belê. Rastî êşên wisa hebûn mixabin di nava civakê de. Ez dixwazim hinekî ji bona pîlansaziyên te ji bo pêşerojê. Te got, te got tu niha haziriya berhemekî dî dike. Mesela ew berhema te heger tu bixwaze hineke tişt niha li ser wî bêje yan jî belkî tu bê ez nabêjim. Belkî navê pirtûkê bi xwe be, naveroka wê, helbestê wê. Niha berhema min ya dî ew jî yanî em bibêjin grûpek ji helbestên min a yê cûr bi cûr û mijarên em bibêjin têvel in. Navê wê yanî min ne de hê min ne nivîsandiye sere navê wê nake. Lê em ez helbestê xwe kom dikim û redakte dikim. Tenê tişta ez dixwazim vê carê weşanxaneyekê ku em bijin weşanxaneyek rêzgirtî cihê xwe bigirê. Ew pirtûka min were berbelavkirin, em bibêjin bigihê destê her kesî. Ez mereqa tiştek wilo dikim û daxwaza tiştek wilo dikim. Ji ber pirtûka min ya yekemîn ji rastî ji ber Rojava min çap kir. Kesê me yê Bakurê Kurdistanê yê em bêjin Başûrê Kurdistanê heta yê li Ewropa jî jiyan dikin mixabin nagihê destê we. Vêca ji bo em nema rastî va astengiya werin ez dixwazim li weşanxaneyekê ku ew weşanxane derbasî her deverê bibe. Ne tenê sînordar be bi dereke tenê ve. Belê. Ema pirsgirêkên vê heye ez bawer dikim. Pirsgirêkên wê yê siyasî jî hene ha. Nahêlin. Yanî pir nivîskar û rewşenbîr û helbestvan li parçeyên din yê Kurdistanê heta li Ewropayê jî hene hez dikin ku berhemê wan bigihê destê xelkê me yê Rojavayê Kurdistanê mixabin sînorên siyasî nahêlin tiştên wisa çêbibe. Ez ê dixwazim hinekî di dawiyê de Ji ber ku em nêzî bi dawîkirina bernameya xwe tên. Daxwazên te çi hene gelo? Pê re pê re jî mesela di axaftina xwe yî dawî de silavekî te, bangewaziyekî te, nameyekî te heger ku ji bo her jinekî hebe jî dikare bêje. Niha ji xwe di dawî de spasiya we dikim. Rastî ez gelekî kêfxweş bûm. Em jî pir kêfxweş bûn. Zor spas mamoste. Nameya min ya dawî rastî em welatek aram dixwazin. Ez timî vê yekê dibêjim. Welatek dûrî şer. Em wekû Kurd li ser em bibêjin xaka xwe ya dîrokî, ser erdnîgariya xwe ya resen jiyan dikin. Em bimînin û berxwedanê di ber vê dozê de bikin. Hêviya me ew e ku partiyên kurdî nakokiyê xwe deynin alîkê û karîbin li hev rûnin da ku em karîbin tiştekî qezenc bikin heger ku derfet hebe. Bêguman. Spas dikim Diyala ji bo hatina te. Spas ji bo her helbestekî ku îro te ji me re da xwendin. Destê te ji bo nivîsandina wê sax be. Bi hêvî ne rastî ku pêşeroja te, xebatên te ji xebatên herî navdar ne tenê li Rojavayê Kurdistanê li dervî wê jî bêguman. Dubare gelekî spas dikim. Spas xweş. Gelekî spas. Bînerê me spasiya we dikir ku bi xwe jî heta vê kêliyê li me temaşe kiriye. Bernameya xwe bi dosya çand bi dawî dikin. Ji bona her jinekî, her nivîskar û rewşenbîr û helbestvanekî dibêjim, roja we bimîne xweş, hûn her şad û bextewar bin. Kesera xurtê dilbirîn canê û canê canê Tev dikin qêrûna lîn canê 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 Kesera xurtê dilbirîn canê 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 Tev dikin qêrûna lîn canê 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 Gazî dike cana rengîn canê canê wey cana min. Canê buhara me hat lê Canê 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 Sîsin û deybî kir xelat Canê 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 Dengê xurtaş wê vehat Canê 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 Vebîn kulîlkên welat Canê canê wey cana min Canê buhara me hat lê Canê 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 Sîsin û veybîn kir xelat Canê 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 Dengê xurtaş wê de hat Canê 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 Vebîn kulîlkên welat Canê canê wey cana min. Deng ketiye şerqê da, azayet meşqê da, wek avat erqê da, can û hûn jî yek bin hatin, ew qam û qenatin, ew ar û firyatin hatin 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 hatin, merd û hûn jî yek bin hatin, ew qam û qenatin, ew ar û firyatin hatin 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 hatin. Dostê dijmin qest e, wey lê wî bin dest e, jaro milo mest e. Can û hûn jî yek bin hatin, ew qam û qenatin, hewar û firyatin hatin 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 hatin. Merd û hûn jî. Leyla saza min zirave Dengekê xweş wê jê rave Leyla saza min zirave Dengekê xweş wê jê rave Wê li dinyayê belav be Dinya û alem wê pê şad be Dinya û alem wê pê şad be Wê li dinyayê belav be Dinya û alem wê pê şad be Dinya û alem wê pê şad be. Sîng û berêt kewa ku zel elek yaz e. Wê buharê wê xemilî rez bi rez e. Sîng û berêt kewa ku zel elek yaz e. Wê buharê wê xemilî rez bi rez e. Sîngê yarê li bedenê cotka nîne. Xala sura mîna kînê dikirmancîne. Sîngê yarê li bedenê cotka nîne. Xala sura mîna kînê dikirmancîne. Xala sura mîna kînê dikirmancîne. Min got yarê tembûr destê min da heliya Were hey lawkê xwe kerhem ke cûtê gulya Min got yarê tembûr destê min da heliyay Were hey lawkê xwe kerhem ke cûtê gulyay Go beytino pirço gulê min qumaşê Lewra mîna te bê sewda û bê haşin Go beytino gulîyo pirçê min qumaşên Lewra mîna te bê sewda û bê haşin Lewra mîna te bê sewda û bê.